Belê li ser rewşa Idlibê û dawîn pêşhateyên wê û nakokiyên ku di navbera Rûsya û Tirkiyê de derketiye derbarî Idlibê bila ez vê mijarê li gele mêvanê xwe Sidîq Şirnexî şirovekarê siyasî guftûgo bikim. Niha jî bi awayekî rasterast ji Elmanya tevlî bultenê dibe. Birêz hevdema te baş be. Ez ê ji rewşa meydanî ya Idlibê bila em dest pê bikin. Bi nerîna te ev şer û pevçûn şer û pevçûnên ku niha di navbera Tirkiye û rejîma Esed de diqewimin li bajarê Idlibê çawa tê şirovekirin? Çi di hevkêşa siyasî de hatiye guhertin heta ku rewşa Idlibê gihiştiye vê astê? Gelek spas ji we re wê amadebûna me vê vê botena de ez dibêjim ev tişta dibêjê di Tirkî de dibê Tirkî ne qibêna Tirkî û Sûrî de dibê ev ji xwe em hemûn hemû zanin zû de ev dest pê kiriye lê îro roj ew armancê Tirkî danîbû ber xwe da pê bigihê de îro çewt dimeşin. Yanî çew dimeşin dixwest berî niha Tirkî dixwest sûdekî bigire ji vê şerê ha lê hate xuyakirin niha Tirkî adateke we bi talî pêpelokeke ji bona tertîbatê Emerîkî Rûsî mentiqê de çêbin. Ew pêpelok çi ye yanî Tirkî kete meseleyê de şerê Sûrî yanî gur kirin yanî heta ku wî wextî bikar bê Amerîkan jî cihê xwe bigirin vê mentiqê de li şerqê Firat û dûra Rûs Rûs jî cihê xwe bigirin vê mentiqa ha. Gelek kes dibêjin mumkin e yanî Soçî karê wê xelas bû, fealiya wê întîha bû rast e. Lê bila Tirk niha bizanbin Erdogan bizanbê gelek tiştên kom bûne li ser nîzama Tirkî wê nîhayeta wê taliya wî wê bînin. Demek sira'a esasî ji kevin de ji destpêka du sal û borî heta niha sira'a neqebeyna alîkî Amerîka û Brîtanya kêleka wê Ewropa û alîkî Rûsya û Sîn û hana dê li ser erdê me îro roj ev sira'a ha hat xurtkirin. Em ne tenê ne tenê em dibêjin wê Sûriyê, rewşa Sûriyê wê têkilhev bibe. Ez dibêjim wê rewşa di va êrîşî niha de rewşa Rojhilata Navîn xwe jî wê têkilhev bibe û heta bibe bibe pêkpelokek, bibe rêk jî ji herbekî alemî re asisiya çêbe. Ev tiştê ha hemû wextê îro roj Rûs ferqatê xwe tînin têxin behrê de hemberî eskerê Tirk û Tirk jî îro qeweta xwe derbas dike Sûriyê Idlibê de ev wê em em ji xwe pirsin wê ev wê me bigihîne ku? Wê me bigihîne tes'îdekî tevlû got ne meselen berê niha meqûlek hebû wê xefda tes'îd mentiqê de lê emeliyan refa tes'îd çê tes'îd çêdibe tes'îda dijminatiyê de û şer û êrîşê de. Lê saha Sûrî bila em hemû jî bizanbin, saha Sûrî îro roj nema disekinê û ew kesê jê re hêvî ne, meselen Tirkî ji xwe re amade kiribû in hola Sûrî piştî ev şerê ha barê xwe deyn û em ê nav wa de avakiyê çêkin û em ê şirketa çêkin, îro ev tişt destê Tirkî derdikevê. Di eynî wextê de wextê Tirkî xistin dehfandin Lîbya xistine nav heriya Lîbya de û xistin nav heriya Ixwan Mislimîna de û îro roj Tirkiye nîzama Tirkî yanî esabê xwe feqidan çê veqes bi hezarê însana lê tê ser hidûdê Ewropa û xîlaf di daxilê hikûmeta Tirkî de jî ev tiştê hemû jî hazirekî çêdike êno ne tenê Tirkî îstiqrarê li mentiqê de çêke lê belê Tirkî bi xwe jî bibê Ew cihê ku cihê belbelê û cihê êşê û cihê Baş e zehmetiyê birêz û eynî em bi. Şernexî, pirs ji xwe di vir de ew e, yanî her kes dizane bê goman ku Rûsya yek ji hevpeymanên sereke yê Tirkiyê ye. Ji ber çi niha Rûsya li dijî Tirkiyê derketiye li Idlibê? Yanî Rûsya dixwaze çi nameyekê bigihîne Tirkiyê bi vê helwêsta xwe? Çi dixwaze ji Tirkiyê re bêje? Çima niha di vê demê de? Belê. Ez dibêjim niha Rûsya dixwaze bêje Tirkî, dibêje ino me ev qes bi dehê peyman û îtîfaqa bi hikûmeta Sûrî re danî. Li ser bitrolê, li ser xazê, ser fosfatê, ser behrê, ser mînaa ev qe tiştê ha me kirine. Îro roj tu derbas bê bi bi navê NATO tu derbas bê û tu cihekî bigirê li Idlibê, li Helebê de ez dixwaze bêje de ev Ji te re dernakevê. Lê ê em dixwazin jî wext hatiye îroj demekî de Rûsya Tirkî bi kar anîn Tirkî bi xwe kar anîn ji bona xizmeta tiştê wê bike di Sûriyê de. Ew kar anîna hebû meselen dext li hikûmeta Sûrî kir û dext li eskerê Sûrî xiste zehmetîkê. Mecbûr kir ew eskerê Sûrî hikûmeta Sûrî îstîanê û alîkariyê bixwaze ji Rûsa jî. wek dewletek mezin û ji Îranê jî wek dewletek îqlîmî. Îro roj ew rola ha nema jê re. Yanî ew haceta Rûsa îro jê re nema piştî cihê xwe girt Sûrî de. Wek leşkerî girt jî, wek cografî girt, wek îqtîsadî girt û îtîfaqat kir. Îro nema haca, em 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 vê meselê mentiqî mezînin îro. Nema haceta wan a ji Tirkî re heye. Jê re dibêjin divê tu ji Tirkî derkevê û ev Sûriya ku siba azad bibe ya me ye û ev projeyê ku avakirina Sûriyê eger Nerîna te divê Tirkiye qebûl bike ku ji Sûriyê derkeve li gorî nerîna te. Tu dibêjî Rûsya wê Tirkiye ji Sûriyê derxîne, wê Tirkiye vê yekê qebûl bike? Ez dibêjim destpêkê de Tirkiye qebûl nake. Tirkiye wê niha eskerê xwe daxe, wê xwe û Rûsa bigihîne derekî û heta hestî jev bişkîne. Piştî hestî jev duşkandin wê hingê mecbûr e Tirkiye wê alîkariya NATO bixwaze, wê alîkariya Amerîka bixwaze. Di vê hawê de alîkariya NATO Amerîka ew jî ti feydê nade Tirkî. Ti feydê nade Tirkî ille wextê ku hedef jê sibe Hedefa Tirkiyê, hedefa Amerîka bi riya vê zordestiya ku dikin dixwazin Rûsya û Sînê, hedefa esasî ya merkezî sibe Rûsya û Sînê werin ser tawlê birûnînin û xaseten Rûsya, xaseten Sîn, ev Sîna îro roj iqtisada wê mezin dibe, dibê qeweta di duwa di alemê de û wê sibe bibe qeweta yekê. Ev projek meztir e ji projeyê Tirkî û û ev tiştê Tirkî dike û rojane dike ji vê projeyê meztir e yanî. Yanî Rûs dixwazin, Amerîka dixwazin û Rûsa bigihînin û Sînê jî pişt wê re bigihînin werin ser tawlê derûnin em werin vê mentiqa li hevdu ve parve bikin. Alemê li hevdu parve bikin em xarîteyek ciyosiyasî nû li mentiqê çêkin. Ev karê îro Tirkiyê de dibe, ev karek ma pêpeloka di duaya sisiya heta her tes'îd bibe û îro berçav e jî û mumkin e jî û Sîn neyê nerûnê bi Amerîka re heta herba sisiya çêbe û ev heger em bêjin Ev delaleta tiştekî be, ev delaleta eno herbek sisiya îro tê amadekirin. Yanî wê eger em dibêjin îro Rûsya dev ji Sûriyê bernadê eger hemû tarê xwe bîne, eger hemû qewetê xwe bîne û Tirk jî weke dewletek qewîn di NATO de wê hêza xwe bixê di meydanê de. Lê wê guh bidê Tirkiyê wê bibidê ka gelo qeweta NATO wê alî wê bikin ya nakin. Baweriya min de ev berî sê çar roja Tirkî xwest wed'ê xwe di NATO de baş bike lê Yunan û Frensa wana nehêliştin ev ti qerara ji salihê Tirkî re bê standin. Îro Tirkî tenê li meydanê de maye. Tenê di meydanê de maye yanî ketiye di wê fediyê de yan jî wê terace bike bi îflas û vê tiştek wê vekeşi cihê xwe û vî hawî jî wê bidine pey wê divê Efrînê jî vegerîne û divê Girê Spî jî vegerîne û hemû tiştê Sûrî standî divê vegerîne. Yan jî wê berdewam bike. Berdewamiya wê jî ketina wê derin wed'ê Tirkî daxiliyên niha xelat dibe, erebîyan xelat be, eqlîmîyan xelat be, NATO de xelat be. Em divê piçkî cihê bikin. Tirkî wek dewletek NATO de tiştek e û Tirkî û Yekîtiya Ewropa tiştek dî ye. Yekîtiya Ewropa ne NATO ye, ne part, ne Hilfa NATO ye. Hilfa NATO û Yekîtiya Ewropa îro hevdu nagirin. Yekîtiya Ewropa ew hakim e li ser NATO. Ne NATO hakim e li ser Yekîtiya Ewropa. Ji ber vê yekê de dewra Tirkiyê hin bi hin wê qels bibe di rewş di rojên tê de. Baş e birêz yanî bi nerîna te Tirkiye bi tena xwe bê piştevaniya tu welateke cîhanê ji Tirkiyê re wê Tirkiye karibe operasyona xwe ya leşkerî ya ku doh ragihandî ku ew ê dest bi operasyona xwe ya leşkerî li dijî rejîma Esed li Idlibê bike. Bi nerîna te wê Rûsyê rê bide Tirkiye ku êrîşên xwe li Idlibê li ser erdê bi cî bike bi taybetî ku roj bi roj nakokî di navbera Rûsye û Tirkiyê de zêde dibe. Heta çi radeyekê eger heye? Gelek xweş got. Belê tehlîla te rast e û ez jî vê re me Tirkî êdî tenê ma di meydanê de. Mesalihê esasî stratejî derketin ser meydanê, mesleha rojane û ya muwaqet îro paş ve maye. Bi bi talî îro di merekê de di vî şerê de Tirkî tenê ye. Ne NATO tê hewara wê û ne Fransa tê û ne Almanya tê û tevlû ku niha Almanya yan yan xeyrî wê jî carna gotinên piştgirî didin lê ti qerar di civatên NATO de ji alîkara bo piştgiriya Tirkiyê ti qerar ti biryar nehatiye standin. Ez ji ber vê dibêjim yanî wê Tirkî tenê li meydanê bê. Tiştek û îro wextê ev ehzabê Tirkî jî çêdibin, bedailê hikûmeta Tirkî tên hazirkirin, bedailê Erdogan jî tên amadekirin. Nîhayeta Tirkî. Bedail çi ne birêz Şirnexî? Ew bedailê Tirkiyê çi ne? Şûngirê wê, mesela, şûngirê wê ev ehzabên muarada xurt dibin, Ehmed Davûdoglû e, Babacan e, Ev ên cemaetê xelkê têkilî bi Amerîka re dostê wan e, Gulan in, ev ên ha hemû bedail têne çêkirin lê ew bedailê ha nayên heta ku hêza Tirkî wek esker neşkê. Divê bişkê li vir, divê bişkê li Lîbya, divê bişkê li derê dî xwe çikê dire. Yê me ez dibêjim ev tişta divê nisbetî me wek Kurd yanî ji me re pir baş e tişta Tirkî ketiye de hatiye kişandin, ez dixwazim bînim bîra we ew rojên ku Sedam Hisên kete ber taliya xwe de, şaşbûna kirî di Kuwêtê de û kete ji wê de jî derket ket derevî, ev şaşbûnê ha ê ku hêlişt nîzama Sedam Hisên herê û kiyanê Kurdî çêbê, ew şaşbûne îro bi awakî û bi rengek dî xwe tikrar dikin, xwe vejîn dikin îro roj di Sûrî de. Sebebê tarîxî jî em hemû dizanin yanî ma maqûl e hikûmeta Rûsî a îro serdest e. Bihêlê wela Tirk werin û rêya rêya ku autostrada Şam Heleb bigirin û F F M M yek û M 5 bigirin dest xwe û quwatê xwe bêxin mentiqê de ev e mana xwe Rûs destê Rûs Sûrî ji Tirkî re dihêlin. Em ne maqûl e jî em em bawer dikin wek siyasî ino Rûs wilo vê hêsanê ji Tirkî re bihêlin. Wê xurt bike heta ku xelk ser Tirkî bixeyînin. Heta xelk ser Tirkî bixeyînin. Ew xelk kî ne? Eger NATO bin, eger Amerîka be wê xelk ser wa bixeyînin. Hingê wê wê Sovyet ew Rûs wê herin îtîfaqa bi serokê wa re bikin yanî wê bi Amerîka re bikin. Wê bi Ewropa re bikin, wê ne bi Qeter wê bi nizamek weke Erdogan Baş e birêz Şernexî te behsa Emerîka kir, eger em behsa rola Emerîka û helwêsta Emerîka di van pêşveçûnan de bikin, bi nerîna te rola wê çi ye di van pêşveçûnan de û gelo wê Emerîka wê çawa qezencê yan jî wê nakokiyên di navbera Tirkiye û Rûsyê de bixe berjewendiya xwe? Bi taybetî ku Amerîka piştevaniya Tirkiyeyê dike, piştevaniya wê her kes dizane menewî ye, ne leşkerî ye. Sah, rast, dirust e. Niha piştevaniya te kerem kir piştevaniya Tirkî ji alî ji hêla Amerîka piştevaniyekî bi dev e, bi gotin e, ji bo bêhtir wê bidehfînê alî şaşbûnê de. Heger Amerîka bêje Tirkî wela xeyo haş xwe hebe, ez nikarim bi te re alî te bikim siba te bikeve hemberî Rûsa û NATO jî nikare bike belkî Tirkî tiştekî dî bikin bisekinin yan vegerin yan vekişin. Lê heta niha wextê va tişta dibêjin mana xwe dêmek heta niha dixwazin wê bajo nav heriyê de wê li çamorekî li heriyekî biqelibîn. Ev tişta jî baweriya min de. Tiştek lê lê îtîfaqek jî heta niha çawa ku Soçî emrê wê xelas bû heta geha qonaxekî, îtîfaqek Emêrikî Rûsî jî heye xwedî emir heta demekî li Sûrî heye lê ew îtîfaq jî wê ew jî xelas bibe wextekî. Wextê her du hêzê mezin sîngawa kete hevdu de wê ew îtîfaq jî xelas bibe hedefa esasî armanca esasî ev Ev sahatê me sahatê mueqet in ê biçûçik in ji bona hedefa esasî, sîraa esasî neqebeyna Amerîka û neqebeyna Sînê de îro wê bê. Wê hingê jî emêr Rûs wê pişta Sînê bigirin, wê Ewropî jî û Berîtanya niha vekişandina Berîtanya ji Yekîtiya Ewropa derket ji bo çi? Vekişandina wana weke ku çawa niha Rûsya Piştgêreke bê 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 bêçîk e, bê munaqeşe ye. Piştgêrekê sabit e, resen e bi aliyê Sînê ve û ji bona London jî, ji bo hikûmeta London, Brîtanya ew jî piştgêrekî bêhidûd bê, ne meşrût bê pişta piştgêriya wê bi Amerîka re yanî. Vê jî ez dibêjim wê hemû jî di rojên tê de heta belkî ev sal xelas nebe jî wê hemû jî gurbûn û tesaûda va ehdasayê bibe heta bigihê herba esasî ew herba ku hestî ji hevdû bişkînin Rûs û Amerîka Rûs alîkî û Amerîkan alîkî de û ev dewletê hebe. Yanî em werin Em ji xwe re bêjin, nema êdî hilfek weke Herba Alemiya Duda meselen dewlet li hilf, duwel li hilf û duwel li mehwer wê çêbin, êdî nema wê wiha çêbê. Ew wextek bû. Baş birêz, yanî li gorî axaftina te û li gorî şiroveya te, ev piştevaniya Emerîka ya manewî ji Tirkiyê re bi tenê dixwaze Tirkiyê. Bidehfîne berev şaşitiyê ve. Yanî egerek tune ye, îhtîmalek tune ye ku Amerîka piştevaniya leşkerî pêşkêşî Tirkiyê bike. Yan ev yek tê wê wateyê ku rêkeftinek di navbera Rûsya û Amerîka derbarî van pêşveçûnan de heye? Îhtîmala vê yekê heye? Belê heye. Rêkeftinek tê de heye. Wiha dibêjin hevdu bêje tê hûn newin alî mentiqa me, cihê me û em jî îşê xwe li nayînin we tîfaqatê xwe kiriye hûn û Îraniyê xwe û xelkê xwe bikin. Tevli ku niha Îranê xelkê ji Îranê ditirsin lê hedefa wan ne Îran e yê Amerîka ne Îran e niha hedefa wan tiştek meztir e jî jiyanî. Lê îro roj îtîfaqek heye xwedî emr e Pentagon de emrê wê heye Îtîfaqa Amerîkî-Rûsî di neqebeyê li ji bo ser Sûrî û li ser tiştê rewşê çêdibûn emrê wê heye. Ew emrê wê jî wê xelas bû. Çawa emrê Îtîfaqa Soçî xelas bû, wê ew îtîfaq wextekî di emrê wê wê xelas bê. Wextê ku Amerîka amade bê rabê şerekî mezin Rûsa re bike, wextê Rûs amade bin şerekî mezin bi Amerîka re bikin, ew jî wê ev îtîfaqa we niha wextî wê ew jî wê întîha bê. Leno ne mumkin e çawa ku niha Amerî Tirk nikarin paş de vegerin, sibe ne mumkin e Amerîka jî paş de vegerin, dev ji Rojhilata Navîn berdin û jê re bihêlin, ji Rûsa re birin, me nehêlin. Em dizanin niha ger Rûsa îro roj meydan meydana Sûrî destê xwe de girt, wê sibe wê bijin kanî em ê herine alî Şerqil Firat, em ê Kurdistan, em ê herine alî wê we îtîfaqatê we Îranî heye. Di wê de jî wê wê Amerîkan wê bijin bes heta vê dirê û bes em nema êdî ji te re qebûl bikin. Baş e. Wê dê jî Baş wê qebûl wê şerê xwe yê mezin bikin yanî. Baş e birêz, tu çawa li seredana şanda Amerîkî bo welatê Tirkiyê tu dinare bi taybetî ku îro Danê êvarî wê şanda Amerîkî bi serokatiya James Jeffrey şandeyê taybetê Amerîka bo Sûriyê wê seredana Tirkiyê bike da ku pirsa Idlibê li gel rayedarên wî welatî guftûgo bike. Yanî îstratîciyeta Amerîka li himber Idlibê wê çi be? Çi îstratîciyet amade kiriye? Ez dibêjim îstratîciya wê amade bûyî nav Tirkî, nav Rûsa û Amerîkana de. Ev tişta haya ku diçin Li Enqera wê guftûgoa bikin ev ê ha hemû dilxweşkirin e û propaganda ye ji bona bêhtir yanî hêzek manewî bidin Tirkî. Lê îro roj Rûs ji cem xwe û Amerîkan ji Washingtonê biryarekî bidin bêjine Rûsa divê hûn vê meselê hel bikin dikarin hel bikin. Bêje hûn ev ji we re û ev ji me re dikarin wê bikin. Ev li leyzvanê mezin meseleyê de dikarin bikin bê guherina Enqera û Stenbolê. Lê îro roj çûna we Enqera û Stenbolê ye ji bo NATO ye, ji bo ev sekinandina vê hicra, sekinandina vê ev tiştê leystikê Erdogan dike. Baweriya min de Erdogan çi yanî weke ekspîra wî hatiye. Û wextê xelasbûna wî hat. Erdogan wextê fikirê dewletek Osmanî çêkê û bi şaxê xwe berdanê Lîbya û şaxê xwe dan Şimal Efrîqya û şaxê xwe dane em bêjin dixwazê Îranê û Sûrî û va hema li dev bixê. Ev hikûmet û ev eqliya ha nisbetî Amerîkana divê bisekinê. Ev ton eme, ev ton eqil divê bisekine. Divê Tirkî ne mal xwe mêzêne wela quweta çare di NATO de yan quweta çî kir dua û weke qeraratê xwe meşîne. Îro roj hatiye uquba û we bi talî dersdanekî bidine Tirkî ji gel Emerîka û li ji gel Ewropa eva ku her roj tê tehdîdkirin û ji qibelî Tirka û ji qibelî Îtîhad Ewropî wê tehdîd dike. Ev îro roj dersekî Emerîkan di Emerîkan û Ewropî dersekî dixwazin bidine Tirkî ino ti hecmê xwe nas bike, ti qeweta xwe nas bike. Yanî li gorî şiroveya te birê Şernexî di pêşerojê de, di rojên bê de Tu rola Tirkiye û tu hebûna Tirkiye wê di Sûriyê de tune be. Baş eger em behsa çareseriya rewşa Idlibê bikin, tok û şirovekarê siyasî wê bi çi rengî rewşa Idlibê were çareserkirin di rojên bê de? Ez dibêjim Idlib wê neqebêna şer û vekişandina şer. Ji Idlibê heta Helebê, heta hidûdê Kurdistanê, heta Efrînê, ev hemû bibe meydana şer demek dirêj de. Wê xilas nebe, wê bibe meydanek şer demek dirêj be. Ew meydana şer wê fireh bibe. Wê fireh bibe û wê Îranî jî bi qeweta xwe ya temamiyê bikevin tê de, wê Rûs jî bi qeweta bêhtir, ne temamî, bi qewetek bêhtir wê bikevin tê de, Tirk jî bi hemû qeweta xwe bikevin tê de. Hel nîne îro roj di vê demê de, mehên tê de. û belkî heta dawiya vê salê de jî ti hel ji ne ji Idlibê re heye û ne ji mesela em bêjin rewşa Helebê û Idlibê kamil heye. Leno Idlib û ev ya ev adeteke, hêceteke, mekîneke ez ji te dibêjim hêceteke ji bona şerek mezin li Rojhilata Navîn çêbê. Wî şerê mezin min gote te di Rojhilata Navîn de ne hedef jî jê Idlib e û hedef jî jê em bêjin heta Sûriyê bi umûmî ye. Hedef jê tiştek mezin e. Ew hedef jî jê sibe şirîkên xwe yî mezin deynin bikişînin ser tawlê. Leno jê re heta niha Amerîkana nekariye Sînê bikişîne ser tawla mufawedata û di vê merhelê de Ji niha heta taliya salê, heta salek dî jî divê ku Amman tê weke Sykes-Picot nû çêbê, Şerq Ewsatek nû çêbê, guhertinên mezin çêbê vê di berî niha ew guhertin neqebeyna Îngilîza û Frensiya û Amerîka re bû herba alemiya di dua de niha ew guhertin û ev resmandina xarita jeopolîtîkê ya nû neqebeyna Rûs û Sîn alîkî de û Amerîkan alîkî de. Yanî lîstvanê nû wê bikevin meseleyê de, wê mesalehên nû bikevin meseleyê de. Ji ber vê ez dîsa vegerim bêjim, ehdasê li Sûrî xelas nabin, mureşeh in zêde bibin û xurt bibin heta ku ew zirûfê herbek mezin bên biriştin û tiştin çêbin, Amerîka xelkê cebir bike, werin rûnin li ser masa munaqeşê de alemê parve bikin, mentiqê parve bikin. Eger Rojhilata Navîn bê, eger derên dî jî cîhanê divê parve bikin yanî. Yanî ne ne hel nabê, hel nabê vî wextî de hel nabê yanî lê wê Di ji niha heta hingê mumkin e serê nizama Tirkî pê tê herê, mumkin e serê Erdogan tê de herê, mumkin e Îranê jî tiştên mezin tê de çêbin. Ev hemû jî muqedîmat in erebî dibêjin, têpelok in ji bona hedefek esasî. Ew hedefa esasî em em xetê wê am em dizanin lê xetê wê cizî em nizanin. Ew xetê am ku Ev siraha bi Sînê re divê întîha bibe û ev tiştê heye îro çi di niha wextê em bînin îro roj milyarek ew trilyonek xisarê Sînê çêdibin di vê merhelê de eger iqtisadê wê de û heger xwedkarkirinê de û heger meşakilê de û heger têxintê de evê ha jî ev hemû cizek ji herbek nû e îro çêdibe Hemberî xisûmê xwe nû ne alem. Belê. Gelekî spas. Bibûre ez ê xeftina te bibirim ji ber ku dema me nîne. Gelekî spas ji bo şirovekarê siyasî birêz Sidîq Şirnexî tu îro mêvanê me bû zor spas ji bo axaftin û şiroveyên te.